Rûbûneya yekemîn salvegera rêzgarkirina kobanî ji terorîstên Daişê li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê, hejmarek ji çalakvanên kobanî û bi alîkariya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya festîvalek hunerî birêva birin. Her wiha bi coşek mezin û bi amadebûna şandên fermî ji Herêma Kurdistanê û gelek kesayet, rêxistin û aliyên siyasî salvegera rêzgarkirina kobanî li hola pêşewa hat pîroz kirin. Îro rojeke li cema giring buha ye. Bi alîkariya hêzên navdewletî karîbûn li gel hev bi hev re bi yek hêz bi yek vîn karîbûn herêma me kobanî rêzgar bikirine. Mixabin tevî ku kobanî nema wêran bû, xelkê wê penaber bû, xelkê wê derbider çû. Lê em dîsa dibêjin ciyê şenaziye ku em îro kanibin li gel hev bi hev dira vê ahengê vê salê careke din bîra xwe bînin û em rêzgarbûna kobanî weke sembolekê li hev pîroz Hevî êş û azarên welatiyên kobanî, festîval bi şahî û serbilindî bi rola pêşmergeyan di rêzgarkirina kobanî de bihtir dihat ziman. Her wiha wêneya şehîd pêşmergeya Zêrevan Mizûrî berz bû li gel hatina malbata wî di festîvalê de û di dilê hemî beşdariyan de ku bibû simbola azadiyê û nîşana kêfxweşiya mezintir ji xelkê Kobanî û Kurdistanê re. Ewa tuhanim bilêm qonaxê çî mêjûyî hestyar bû nîsbet ve pêşmerge ve nîsbet ve şerwananîş. Çûnke li rastiya eger bihat ve ew pêşmerge negeştayete ew ê çarenûsî Kobanî zor li xeter da bû. Ve hîç dûr nebû wekû wûtim li seta bîstî mabû ew bîsteş li xeter da bû. Li ber ewa wacibê her çiyekî niştîman perorane bû ke bêguman debê pêşmerge çûba werke encam bidaye. Di festîvalê de gelek ji pêşmergeyên Kobanî jî hesreta berevaniya di ber xaka xwe de anîn ziman û bang li hêza desthilat dikin ku nakokiyan biavêjin û daxwaza yekbûnê kirin. Medgo em xwedî çekin, xwedî miletin, xwedî welatin, me cilê leşgerî xwe kirine bû ku em berevanî bû welatê xwe bikin, hîro peyadê nînê ku em dakevin hene welatê xwe şer bikin. Hêviya me bibinin dewera em dest bidine hevde. Careke din ev tişta dubare nebe ji ber peyadê sebeba yekemîn sebebe ji bo rêgirtina pêşmergeya Rojava besa îdî dibe em derbas bin. Jinên Kobanî bi hêsrên nixumandî bi ken û şahî rêzgarkirina Kobanî pîroz dikirin û hêviyên xwe bi pêşerojeke baştir hil dipesirandin. Yanî em îno nakir ku em vê rê bibînin. Elhamdilah me vê rê diyo, yanî em çi qasa kêfxweş in. Em bê emin bûn, em rodî bir kêfxweş bûn. Hîn tiştekî dorixe dizmîş tene, em nikonim hîn dizmîş bibe înca em herine. Xortan dibin, qîzika dibin, em ne wêrherin. Kobanî ku bûbû simbola azadî û rûmetê ji Kurdistanê û cîhanê re bitevahî, beriya salekê di rûyê pîstirîn rêxistina terorîst de cîhan hejand. Duh jî kobaniyên penaber bi hemî êşên xwe re, bi yad û biranîn, hevterîbî jiyana tal û azaran, bi cemawerek pir mezin û bi cil û bergên foliklorî festîval xemilandibûn. Lê li benda vegera Kobanî ne.